Bînerên hêja ev dema xweş be. Divê xebata xwe de em ê li ser têgeha antinomiyanê hinek zanînên Kurd raberî û hêjayan bikin û çend wateyên wê yên cuda jî raberî we bikin. Têgeha antinomiyanê ji hevûdaniya peyvên Yevnanî yên antê, ango diş û nomosê, ango kanûnê pêk tê û di wateya kesên ku dixwazin xwe ji rê û rêzikên civakî xilas bikin, yan jî kesên ku dixwazin ji wan bexşand dibin tê gotin. Mirovekî wiha yan mîna klînîkan li derveyê civakê, li ser çol û çiyayan û yan jî di nav civakê de wiha bêdeng û li çend normên civakê li hevhatî dikare bijî. Mirovên antînomîstî mîna anarşîstan ji bo hilweşandina sazûmana civakê li ber xwe nadin, tenê dixwazin ku jê dûr bijin. Girêdayê vê xalê ji feraseta ku dibêje kanûnên civakî ne krîterên tevgerên baş yan xirab in, derbarê başî û xirabiyê de wijdana mirovî tekane krîter dibîne û baweriya dînî ji kodên hukukî û ahlakî yên civakî serbixwe dibîne re jî antînomiyanîzm tê gotin.